Serokê Klînîka ji bo Hepatobiliyer û Transplantasyonê ya McDonald Transplant Center Shreveport, Louisiana li Amerîkayê kar dike û dixwaze davîng û tecrübeyên xwe li ser transplantasyona pankreas û gurçikan pêkeş bike. Kek Gazî kerem ke. Yekî Gulana çûyî bîye 38 sal bû min ez li Amerîka bijîm. Ez li şarekî bi tenê hîç kurdekî tê de nîye. Tiştê min ê kurdî ez zimanê baş zanim belê tiştê ilmî pîçek zehmet e. Ez hemû mihawelê dikim ku vê dersê bi kurdî bim û bêjim belê qusûra min efî ke neke pîç pîçek nîv nîvek ke îngilîzî bî. Teqrîben çend new'ê zer'a penkriyasê têne kirin, yekî li wa heke nexweş e new'ê yekî hebî hormona însulînê ya kêm bît û guçîkîşa xirab bît em bînî simulateneous kidney pancreas transplant mehna tu her du parça dê çîne guçîkê gel penkriyasê. Daîmen nûke meîdê ve re bikin. Meîdê ji neyê te re bikin, dê rîwiya zira ve re bikin. Belê metanê teqrîben ewil sala 95 ê hîç emeliya penkriyasê bi min metanê ve re bi nekiriye mîzdan. Nasıl? Türkiye'de gittikçe karaciğer nakli hakikaten çok ilgi çeken bir konu. Gittikçe sayı artıyor bu konuda. 2008'de 556 vaka, 2009'da 551 vakayken 2012 ve 2013'te 1240, 1002 ve 1245'e ulaşmış durumda.